Hevrê Necamê hinek zanyariyan bidine we derbarê awareyên Şengalê yên heta niha yên berî van aloziyan û herwisa yên ku piştî van aloziyan hatine bo parêzgehên Herêma Kurdistanê û herwisa li kempên ku bijî bûne hejmara wan çi qas e. Koçberên Şengalê yên ku berî aloziya vê dawiyê hatibûn nêzîkî 65282 malbat bûn ku evana pêk dihatin yanî ev hejmara malbata pêk tê ji 330859 kesan li 16 kampan da li 133 hezar kes hatine bicîkirin. Hera koçberbûna vê dawiyê de yanî van alizên dawiyê de hejmara malbat û kesên ku koçber bûn 1711 malbat bûn ku ji 10270 kesan pêk dihat. Bi giştî ew xelkê Şengalê yê ku koçber bûne 66993 malbat in ku ji 341329 kesan pêk tê û li 16 kampan de jî bicî bûne. Koçberiya dawiya 2021ê li Şengalê û deverên derdora wê yan ser bi Şengalê bi giştî 26416 malbat bûn ku ev 26416 malbat ji 133846 kesan pêk dihat ku ewna jî li wan 16 kampan de hatine bicîkirin. Ew kampên ku bo xelkê Şengalê û deverên wê ew ê ku aware bûne bi giştî em ê wan kampana li kê der kê derê hene bibînin. Li sînorê Zaxoyê de kampa Bersîv yek heye ku tê de 1019 malbat hatine bicîkirin. Kampa Bersîv du heye ku di wê kampa Bersîv du de jî 1431 malbat hatine bicîkirin. Kempa Çemişko heye ku yek ji wan kampan bû ev aloziyên vê dawiyê de xelk dîsa li wir hate bicîkirin. 4310 malbat di wê kempa Çemişko de hatine bicîkirin. Kempa Derkarê heye ku ew jî 637 malbat li wê kempên sînorên Zaxoyê de hatine bicîkirin. Li sînorê Sêmêlê jî çend kemp hene. Yek kempa Keberdu yek e ku di wê kempa Keberdu yek de 2323 malbat hatine bicîkirin. Kempa Keberdu du 2278 malbatên devera Şengalê û bi giştî navçeyên Şengalê tê de hatine bicîkirin. Her wisa kempa Bacit Kendal yek û du heye ku li van kempa Bacit Kendala yek û du de jî 1684 malbat bicî bûne. Koçberên Şengalê ew kempên ku têde hatine bicîkirin. Kempa Xankê 2961 malbat, kempa Riwange 2387 malbat têde hene, kempa Şarya 2315 malbat in û kempa Mamîlan 174 malbat têde hatine bicîkirin. Kempa Dawîdiye 501 malbat têde hene û kempa Îsyan jî heye ku di wê kempê de jî 2511 malbat hatine bicîkirin. Li sînorê Akrê de jî çend kempên taybet bi xelkê me Şengalê heye ku yek ji wan kempana kempa Mam Reşan e ku di wê kempê de 1524 malbat hatine bicîkirin. Li sînorê Amediyê de jî kempeke ye kampa Şêxan li sînorê Amediyê li vê kempê 633 malbat hatine bicîkirin. Bi giştî evana ew kempan bûn ku heta niha xelkê me Şengalê çi berî van aloziyên dawiyê û çi jî piştî wê di van kempan de hatine bicîkirin.